Tebeqe kal silal bira nefsî vê bo biçîka jî hemî texmeyê danayîn seroberê dirist kirî wisa rayê xistiye û hemî tiştê tu wê diristin. Vêca pîroz bit. Û ez û tu her du ez û tu her du dê spasiya biraderekî kin. Taban ya gotî navê min neyînim. Bes ez dê navê wî înim. Bila bira. A? Çunku ew ya gotî navê min neyînin û ez dizanim jî gotina navê wî çi dibit ji min tore jî bibit. Bes ez diînim û bi rastî jî yanî em ji dil ji spasiya wî kin. 48 demjimêra da piştî vîdeoya me çûye destê cenabê wî da rast hate ser xet û gotî herin xaniyekî rêkûpêk yê dereceyekê be teban du tebeqe pênc defter û 10 wereqeyê dayne bi vî xanî. Zayden çi kêmasî jî nehêlayne. Rehme li dayik bavê kî. Xwedê jê razî be. Çi kêmas xweş derzîkê heta bijîn kirasê bîkê yê tê de hey. Xwedê jê razî be. Dirist e bira. Xwedê gel bit înşallah. Teban komeka xêrxwaza jî yê beşdar bûyn tê de. İnşallah. Ez spasiya we hemiya dikim. İnşallah. Teban ya gotî ya gotî navê me nebêjin bes em dê bêjin. Bi rastî ev e hemî gava şiwatê te çaverê kirin ku harîkarin gel xelkê feqîr û hejar eger bigehî tê. Ev ê vê gavê ev e ev xaniye kirî û ev mizgîniye da vê dayikê Nasir Mansûr Barzanî ye ku bi rastî spasiya wî dikin dibêjinê Xwedê xêrata mezin.